Baş xwendekarên hêja û delal, îro waneyeke nû em dest pê dikin di nav waneyên xwe de di rûpela 33an de heval kar. Heval kar em nas bikin bê hevalkar yan hoker. Her du nav jî lê dibin ka em nas bikin bê hevalkar û hoker çi ne. Berî vê waneyê me di waneya hevalnava de Me hevalnav nas kirin bê hevalnav çi ne, niha hevalkar çi ne yan hoker çi ne. Pênasa hevalkara yan hokera dibêje ew cûre peyv in, ew cûre peyv in ku hevaltiya lêkeran dikin, ku hevaltiya lêkeran dikin. Hevalkar cûre peyv in hevaltiya lêkeran dikin. Ew hevaltiya lêkeran dikin. Lê hevalnav me got ew cûre peyv in ku hevaltiya navdêran dikin. Niha em ê hevrûkirinekê çêkin, hevrûkirinekê di navbera hokir û hevalnavan de, di navbera hevalkaran de û hevalnavan de. Ka bê hevalnav çawa tên di hundirê hevoka me de, hevalkar çawan tên. Me di waneya hevalnavan de me bir çawa hevalnav hevaltiya navdêrê dike. Keça min xweşik e. Keça min xweşik e. Xweşik e hevaltiya keçê dike. Hevaltiya keçê dike. Ji ber lo ev dibêjin ev hevalnav e. Hevalnav e hevaltiya keçê dike. Keça min çawa ye? Keça min xweşik e. Ew hevaltiya navdêrê dike. Lê li mînaka din binerin dibêje keça min xweşik axivî. Keça min xweşik axivî. Ev keça min xweşik axivî di vir de ev hevalnava hanî xweşik axivî hevaltiya lêkerê kiriye. Ji ber ku dema ku em bêjin çawa axivî, çawa axivî pirsa lêkerê dike. Pirsa wê ji lêkerê dike. Çawa axivî? Xweşik axivî. Li vê dekê me nas kir. Keça min xweşik e, hevaltiya navdêrê kirî navê bû hevanav. Li vir keça min xweşik axivî, çawa axivî? Hevaltiya lêkerê kirî. Hevaltiya lêkerê kirî ji ber vê yekê xweşik di vir de bûye hevalkar. Di vir de bûyî hevalkar. Di vir de hevalnava çawaniyê yî, di vir de hevalnava hevalkara çawaniyê yî. Di vir de hevalkara çawaniyê ji ber ku çawaniya lêkerê didime. Çawaniya lêkerê didime di vir de bû hoker yan bû hevalkar. Mînakek din dibêje hespê bilez dibeze. Hespê bilez dibeze. Hespê bilez yani dibêje yani hespê xurt, hespê bilez, hespê çawa? Hespê bilez. Ev çawaniya çi didime? Çawaniya navdêrê didime. Ev hevalnav e. Ev hevalnava çawaniyê, çawaniya hespê didime. Dibeze. Di mînaka didin dibêje hespê boz bilez dibeze. Hespê boz bilez dibeze. Hespê boz çawa dibeze? Pirsa min ji lêkerê ye. Hespoz çawa dibeze? Bi lez dibeze. Li vir ev hevalkara hevalkara çawaniyê ye. Hevalkara çawaniyê yanî hokera çawaniyê ye. Hokera çawaniyê ji ber ku çawaniya çi didime? Çawaniya lêkerê didime. Ne çawaniya navdêr didime. Çawaniya lêkerê dema ku çawaniya lêkerê bidime di vir de dibe hevalkar. Nabe hevalnav dibe hevalkar. Ev hevalkara çawaniyê ye. Mînakek din. Dibêje ev çiya bilind e. Ev çiya bilind e. Ev çiya çawa ye? Ev çiya bilind e. Di vir de pirsa çawaniya çiyê dike. Pirsa çawaniya çiyê dike. Dibêje çiya çawa ye? Çiya bilind e. Bilind hevalnava çawaniyê ye. Hevalnava çawaniyê ji ber ku hevalnava navdêrê girtiye. Na çiyê girtiye. Çiya bilind e. Di hevoka de dibêje çûk bilind firiya. Çûk bilind firiya. Çûk çawa firiya? Pirsa min ser lêkerî çawa firiya? Bilind firiya. Di vir de bilind dibe hokera çawaniyê yan dibe hevalkar. Hevalkara çawanî. Di vir de ferq û cudahî û hevrûkirina ku di navbera hevalnava û hevalkaran de ev e. Hevalnav. Hevalnav hevaltiya navdêran dike lê hevalkar hevaltiya lêkeran dike. Hevaltiya lêkeran dike. Em giyan xala duyemîn, xala duyemîn hevalkar li gorî peyvsaziya xwe, li gorî peyvsaziya xwe çawa derdikevin pêşa me, çawa çê dibin, çawa çêbûnê çi ne. Heval hevalkar li gorî peyvsaziya xwe dibin du beş. Dibin du beş. Beşek jê dibêjin hevalkarên xwerû û hevalkarên nexwerû. Divê em hevalkar hevalkarên xwerû nas bikin û yên nexwerû nas bikin. Hevalkarên xwerû. Mînak kêm, zêde, kêm, zêde, zû evana hemû hevalkarên hevalkarên xwerû ne. Xwerû bi tena serê xwe tên bê ku pêvek bê ku qertaf li wan çêbibe. Kêm, zêde, zû, dereng. Pêş, paş, nizm ev hemû hevalkarên me nîn xwerû ne bê ku tiştek li wan zêde bibe yan veqetandek yan qertaf in yan pêvek. Gulwa zêde bibe û heta ku bibin hevalkar. Lê hevalkarên nexwerû di vir de pêvekek yan qertafek lê zêde dibe, ew derdikeve pêşa me dibe hokerek mîna îro, îro ji ro hatî, îro, îşev, hêdîka. Ji hêdî hatî û hêdîka pê ve ew jî wekî hevalkar a nexwerwatî ye wisa û wiha. Ev hemû dibin hevalkarên nexwerû li cem e derdikevin Pêşiya hevokê û di vir de hevaltiya hevaltiya lêkeran dikin. Hevaltiya lêkeran dikin û ana di mînakên ku bê pêşa yek bi yek em ê çawa ji wer zelal bikin bi çawa hevaltiya lêkeran dikin di rêya mînakan de. Di hevalkaran de heyê wekî têbînîkê wekî têbînîkê di hevalkaran de di mînaka berî vêna de jî em ê ana lê vegerin çawa ew têbîniya hanê hûn ê baş li ser bisekinin. Di hevalkaran de dema ku rengdêrik di biriya daçekê biriya bi yan bê yan ne Tê bikaranîn di hevalkaran de ew qertafa bê bi hevalnavê venabe. Ew qertafa bê ya bê bi bi hevalkarê venabe û cuda tê nivîsandin. Lê di hevalnavan de dema ku wekî hevalnav tên kişandin bê ve dibe. Mînak hespê bilez. Hespê bilez bala xwe bidin bilez. Ji lez hatî bê pê ve bûyî. Hespê bilez. Hespê bilez, bilez pê ve bûyî. Lê dema ku ez wekî hevalkar bikişînim, ez bêjim hespê boz bi lez dibeze, bi lez dibeze, ev bi jê cuda dibe, başqe tê nivîsandin bi û lez jî cuda tê nivîsandin. Her yek cuda tê nivîsandin, bi hevdû ve nabe. Ji ber çima? Ji ber ku ji ber ku hevalkar hatiye. Dema ku hevalkar bê ev daçek bi wê peyvê ve nabe, bi wê rengdêrê ve nabe û cuda tê nivîsandin. Mînak ez mînak na em ê bînin. Mînak dibêje kurê min bêhêz kar dike. Kurê min Di mînaka me de vê mînaka hanê jî tê xuyakirin bê çawa qetafa bi yan bê yan ne bi rengdêrê ve nabe dema wekî hevalkar bê. Wekî hevalkar bê. Kurê min kurê min bêhêz kar dike. Kurê min bêhêz kar dike. Bêhêz. Lê dema ku wekî heval nabêj ez bêjim kurê bêhêz, kurê bêhêz bi hev vedibin. Kurê bêhêz. Kurê bêhêz. Ev wekî heval nav hatî bêhêz bi hev bûyî bûyî wekî qalib hev tê. Lê dema ku cihê xwe wekî hevalkar digire, hevalkar wekî hevalnav, wekî hoker bigire, bi hev cuda tê nivîsandin. Bê başqeyî û hêz başqe tê nivîsandin, cuda tê nivîsandin. Kurê min bê hêz kar dike. Çawa kar dike? Bê hêz. Saziya me bi rêkûpêk dixebite. Saziya me bi rêkûpêk dixebite. Bi cuda tê nivîsandin, rokûpêk cuda tê nivîsandin ji ber ku hoker hatiye yan hevalkar hatiye. Yan hevalkar hatiye. Bala xwe bidin va her du mînaka hûn ê nas bikin çawa qirtafa bi û bê û ne dema ku bi hevalnava ve dibe. Lê dema wekî hevalkar tê, wekî hevalkar tê cuda tê nivîsandin, başqe tê nivîsandin. Niha em gihiştin cureyên cureyên hevalkaran. Cureyên hevalkaran. Cureyên hevalkaran. Hevalkar ew ji wek hevalnava li ser pênc cureyên wê hene. Pênc cureyên hevalkaran hene. Yek jî cureyek ji cureyên hevalkaran hevalkarên çawaniyê. Hevalkarên çawaniyê. Ya duyemîn hevalkarên çendaniyê. Hevalkarên çendaniyê. Ya sêyemîn hevalkarên demê. Hevalkarên demê ew jî hene. Ya çaremîn hevalkarên cih û bereke. Hevalkarên cih û bereke. Ya pêncemîn hevalkarên pirsyariyê. Hevalkarên pirsyariyê. Ev cureyên hevalkarên me ne. Ev cureyên hevalkarên me ne. Yek bi yek hevalkarên çawaniyê, hevalkarên çendaniyê, hevalkarên demê, hevalkarên cih û bereke, hevalkarên pirsyariyê. Em ê yek bi yek şîrove bikin û zelal bikin ji bo xwendekarê xwenî hêja û delal. Hevalkarên çawaniyê. Hevalkarên çawaniyê. Hevalkarên çawaniyê çi ne? Hevalkarên çawaniyê çi ne? Ev cûre hevalkar, ev cûre hevalkar çi dide me? Çawaniya lêkerê dide me. Çawaniya lêkerê dide me. Rewşa lêkerê dide me. Rewşa lêkerê, çawaniya lêkerê, rengê lêkerê dide me. Ji ber ku hevaltiya lê me got hevalkar hevaltiya lêkeran dikin û ev cûre ev cûre hevalkar ev a çawanî çawaniya lêkerê dide me. Hin hokerên çawaniyê hene, hokerên çawaniyê mîna Zû, dereng, hêdî, bilez, baş, ev hin hevalkarên çawaniyê ne di nava hevokê de ev hevaltiya lêkeran dikin. Em ê bi mînaka zelal bikin. Dibêje birayê min mîna şêran, birayê min mîna şêran li ber xwe da. Birayê min mîna şêra li ber xwe da. Mînak. Birayê min mîna şêra li ber xwe da. Birayê min mîna şêra li ber xwe da. Bala xwe bidin vê mînakê, birayê min mîna şêra li ber xwe da. Çawa li ber xwe da? Çawa li ber xwe da? Mîna şêran. Mîna şêran. Yanî wekî şêran. Mîna şêran li ber xwe da. Mîna şêran ev hevalkara çawaniyê yî. Hevalkara çawaniyê yî ji ber ku çawaniya lêkerê didime. Çawaniya lêkerê didime. Dema ku rengdêrek yan hevalnavek yan peyvek di vir de çawaniya lêkerê da me ew dibe hevalkar. Ew dibe hevalkar. Yanî hoker, hokera çawaniyê. Heval kara çawaniyê çawaniya li ber xwe da dayî me. Çawaniya li ber xwe da da. Mînak dibêje hevalê min, hevalê wan bilez, bilez ji vir dûr ket. Hevalê wan Bilez meşiya. Bilez ji vir dûr ket. Bilez meşiya. Her du mînak jî dibin. Em ê bên bilez meşiya. Cihê wê di hundirê hevoka min de hevalê wan bilez meşiya. Çawa meşiya? Bilez meşiya. Dema ku çawaniya meşê didime, yanî ev meş lêkera min e. Lêkera min e di dema boriya têdeyî de yî. Dema boriya têdeyî de yî ev çawaniya wê didime. Çawaniya lêkerê didime. Çawa meşiya, bilez meşiya ev hevalkara çawanî ye. Ev hevalkara çawanî ye di hundirê hevoka min de. Em bi dereng, em bi dereng çûn kar. Em bi dereng Em bi derengî çûn ser kar. Em çawa çûn? Dereng çûn. Em çawa çûn? Em dereng çûn malê. Em dereng çûn malê. Em dereng çûn ser kar. Em dereng çûn malê. Em dereng çûn ser kar. Ev bi derengî evaya çawaniya çûnê didime. Çawaniya çûnê didime. Çûna ku ez çûm ser kar bi derengî çûm. Ez dereng mam heta ku ez çûm ser karê xwe. Li vir çawaniya lêkerê. Dema ku çawaniya lêkerê bidime ew hevalnava ku çawaniya lêkerê didime dibe hevalkar. Dibe hevalkara hevalkara wê lêkerê ev hevalkara çawaniyê ye. Ev hevalkara çawaniyê ye. Em ê niha derbasî beşê duyemîn dibin. Beşê duyemîn ji hevalkaran dibêje hevalkarên çendaniyê. Hevalkarên çendaniyê. Cureya duyemîn hevalkarên çendaniyê. Hevalkarên çendaniyê. Hevalkarên çendaniyê çi ne? Di hundirê hevoka min de çi ne? Ev cûre hevalkar, ev cûre hevalkar mêjer û radeya karê gotê kirin didimin. Mêjer û radeya karê gotê kirin nîşanî min dike, nîşanî min dike lê di vir de tiştek jî ji sedî sedî ji 100% tune ye. Yanî wek dibêje rêjeyeke nediyar e, rêjeyeke nediyar e. Hevalkarên çendaniyê dema ku em nas bikin tê diyarkirin ku ew karê ku didimin nîşanî min dike rêjeya wêna, mijêra wêna, radeya wêna ne 100% e. 100% tune ye. Dua peyvan de tê diyarkirin ku rast e ne tekezbûna wî karî 100% didime. Mînakê ku hevalkarên çendaniyê ê ku tên pêşa me kêm zêde kêm zêde pir gelek ne ew çendaniya tekez a 100% tê didime. Mînak na dema mînaka bînim duwa mînaka de tê xuyanîkirin bi çawa ne 100% e. Dibêje zêde nede ber dasê, zêde nede ber dasê wê bimîne asî. Wê bimîne asê. Zêde nede. Zêde nede ber dasê. Das dema ku tê genim dasa xwe davêje divê zêde nediber. Ji bo ku nemîne asê. Hinkî bidiber. Ne zêde nediber. Ew ev peyva zêde ne zêde nede. Zêde nede. Ev zêde hevalkara çendaniyê yî. Hevalkara çendaniyê yî çendaniya danê. Zêde bide min. Zêde nede. Ev zêde peyva zêde û kêm û pir û gelekî dema ku tê hevalkariya hevaltiya dema hevaltiya lêkerê dike dibe hevalkar dibe hoker. Ev dibe hokera çi? Hokera. Çendaniyê, hokera çendaniyê ji ber ku mêjer û radeya karê ku tê kirin didime. Dibêje pir bihezire, pir bihizire, pir bihezire kêm biaxive. Pir bihizire kêm biaxive. Pir bihizire. Pir û kêm biaxive. Bala xwe bidin her du peyva, her du peyv jî her du peyvana me got ev her du jî hokerin, hokerê çendaniyê ne. Hokerê çendaniyê ne, çendaniya çi didin min? Çendaniya kar didin min. Çendaniya lêkerê didin min. Pir bihizire. Pir bihezire. Çiqasî bihezire? Pir bihezire. Çiqasî biaxive? Kêm biaxive. Çiqasî ev pirsa vêna jî biborîn ev pirsa a di jî bi çiqas. Çiqasî bide berdasê? Zêde bide berdasê. Çiqasî bihizire? Pir bihizire. Çiqasî biaxive? Kêm biaxive. Ev kêm û pir û zêde Û gelekî ewana hevalkarên çendaniyê ne. Hevalkarên çendaniyê ne û pirsa wana jî bi çiqas tê kirin. Çiqas tê kirin. Pirsa hevalkarên çawaniyê bi çawa ew pirsaya ji lêkerê tê kirin. Bi çawa tê kirin lê a çendaniyê jî bi çiqas tê kirin. Bi çiqas tê kirin. Niha em Gihiştin cûreya xwenî sêyemîn, cûreya sêyemîn yan ji hevalkaran, hevalkarên demê. Hevalkarên demê. Ev cûre hevalkar çawa tên pêşiya me di hundirê hevokê de? Hevalkarên demê çawa tên pêşiya me di hundirê hevoka min de? Ev jêr dibêjin ev cûre hevalkar dema kirina kar, dema kirina kar tê nîşankirin. Dema lêk, dema dema kirina wî karî, dema kirina wê na dema wê tê nîşan kirin ji me ji me re. Di mînakana de ew yan hinin hin hevalkarên demê hene em li em nas jî bikin mînak doh îro îsal par Ev hemû wekî hevalkarên demê di hundirê hevoka min de tên nîşankirin û tên pêşiya me. Lê em ê di hundirê mînakê xwe de jî nîşan bikin çawa ev hokerana cihê xwe hevalkarên hevalkarên demê derdikevin pêşiyê. Mînak dibêje mînaka min dibêje do hevalê min hat. Do hevalê min Do hevalê min hat mala me. Do hevalê min hat mala me. Kengî hevalê min hat. Kengî hat mala me? Kengî hat doh. Kengî hat doh. Ev doh heva dema çi da min? Dema wî karî da min. Dema hatinê da min. Dema hatinê ji min re diyar kir. Dema ku peyvik Dema lêkerê bidime û dema wê kirina wî karî bidime, ev jêr dibêjin hevalkarên demê, hevalkarên demê. Dibêje roj bi roj doz geştir dibe. Roj bi roj, roj bi roj doz geştir dibe. Kengî doz geştir dibe? Kengî doz geştir dibe? Roj bi roj. Roj bi roj geştir dibe. Roj bi roj geştir dibe. Roj bi roj doza min geştir dibe yan doz geştir dibe. Kengî roj bi roj. Ev roj bi roj dibe hevalkara demê ji ber ku dema wî karî ji min re tê diyarkirin. Dibêje ew ê îşev werin ew ê îşev werin vê derê. Ew ê îşev ew ê îşev werin vê derê. Wê kengî bên wê kengî werin îşev. Ew ê kengî werin îşev. Îşev hevalkara demê yê dema lêkera werinê dayê. Ew ê kengî bên? Îşev. Îşev, ew ê îşev werin vê derê. Ev hevalkara demê yê dema lêkera hatinê didin min, di dema bê de ew ê îşev werin. Ew ê îşev werin dema lêkera hatina hatinê didin min, ew ê îşev bên. Ew ê îşev werin. Werin jî dibe û bên jî dibe. Ji ber vê yekê ev hevalkara dema lêkerê ji min re nîşan dike. Ew jî beşê sêyemîn bû ji hevalkara. Em ê niha herin cûreya a çaremîn ji hevalkaran. Ew jî hevalkarên cih û berekî. Hevalkarên cih û berekî. Ka em nas bikin bê hevalkarên cih û berekî çi ne? Çaremîn hevalkarên Cih û bereke. Hevalkarên cih û berekê. Hevalkarên cih û bereke çi ne di hevokê de hin ev cûre hevalkar ev cûre hevalkar çi ji min nîşan dikin cih û bergeya cih û bergehê karê gotê kirin cih û bergehê karê gotê kirin ji min re nîşan dike. Yanî cihê wî karî û bergehê wî karî îtîcaha wê. Ev ji min re diyar dike, ji min re dide nasîn, ji min re dide xuyanîkirin. Hinek hevalkarên cih û berekê hene, hin hevalkar cih û berekê hene, mînak wekî dibêje bi ser de, bi pêş de, bi ser de, bi pêş de. Ev ev hevalkarin ev hevalkarên cihûberekê evanan e û bi derçeka jî tên qedandin bi derçeka jî tên qedandin bi ser de bi pêş de niha em ê mînak nabînin mînak di mînakên xwe de em ê baş zelal bikin bê çawa hevalkarên cih û berekê di hundirê hevoka min de tê. Dibêje ez li serê kaniyê me. Ez ji serê kaniyê me. Ez ji serê kaniyê me. Ez ji serê kaniyê me. Pirsa wêna ji ku derê ji ku derê ez yan ew ji ku derê ye ew ji serê kaniyê ye ez ji serê kaniyê me ji serê kaniyê ev hevalkara ev hevalkara cih e hevalkara cih e ji ber ku cihê cihê wê dera hanê ji me re nîşan dike ev hokera cih e yan hevalkara cih e ez ji serê kaniyê me ez serê kaniyê me. Dibêje birayê min li ser xanî rûnişt. Birayê min, birayê min li ku derê rûnişt? Li ku derê rûnişt? Li ser xanî rûnişt. Li ser xanî rûnişt. Cihê ev dibe cihê rûniştina cihê rûniştina wê de ku dekî ser xaniyê. Ev hevalkara cih e. Hevalkara cih e ji ber ku cihê cihê rûniştinê ji min diyar kir. Cihê rûniştinê, cihê karê ku tê kirin cihê rûniştinê ji min diyar kir li ser xanî rûnişt, li ser xanî rûnişt. Niha em gihiştin cûreya pêncemîn û a dawî. Cûreya pêncemîn û a dawî cû hevalkarên pirsyariyê. Hevalkarên pirsyariyê ew çawa derdikevin pêşiya me? Hevalkarên pirsyariyê. A pênca hevalkarên pirsyariyê. Hevalkarên pirsyariyê hevalkarên pirsyariyê pirsa çi dikin? Hevalkarên pirsyariyê pirsa hevalkarên din dike. Hevalkarên pirsyariyê pirsa hevalkarên din dikin. Yanî em ji ji destpêkê dest pê bikin. Hevalkarên çawaniyê, hevalkarên çawariyê pirsa wêna bi çawayî. Pirsa wêna bi çawayî. Pirsa wêna bi çawayî pirsa hevalkarê dike. Çawa hevalkara pirsyariyê yî pirsa hevalkara çawaniyê dike. Peyva çawa, peyva çawa dema got hundirê hevoka min dibê, min di hevalnavan de da, me got çawa hevalnava çawaniyê yî pir hevalnava pirsyariyê yî pirsa hevalnava çawaniyê dike. Lê di vir de dema ku pirsa lêkerê dike, hevalkara pirsyariyê yî pirsa hevalkara çawaniyê dike. Ji bo ku hûn ji bîr nekin dema ku peyva çawa, peyva çawa pirsa hevalnava çawaniyê dike dibe hevalnava pirsyariyê pirsa hevalnava hevalnava pirsyariyê pirsa hevalnava çawaniyê dike. Lê dema ku çawa Çawa pirsa hevalkara çawaniyê bike, dibe hevalkara çawaniyê pirsa hevalkara hevalkara pirsyariyê pirsa hevalkara çawaniyê dike. Di hundirê hevoka de em ê ana dikê diyar bikin. Birayê xweşik çû malê. Lê pirsa din mînaka din birayê min xweşik axivî. Bala xwe bidin her du mînaka. Ev mînaka yekemîn çawa wê pirsa bi çawa bê kirin wê çawa pirsa vêna bê kirin. Birayê birayê çawa çû malê? Birayê çawa çû malê? Birayê çawa? Di vir de pirsa navdêrê kiriye. Pirsa navdêrê kirî ev dibe hevalnava pirsyarî di vir de. Ev di vir de dibe hevalnava pirsyarî pirsa hevalnava çawaniyê dike. Lê di hevoka dê de dibêje birayê min xweşik axivî. Birayê min çawa axivî dema ku pirs bê li ser axaftinê çawa axivî ev dibe hevalkara pirsyariyê îca. Dibe hevalkara pirsyariyê pirsa hevalkara çawaniyê dike. Pirsa hevalkara çawaniyê dike. Ev mînakana ji bo ku hûn nas bikin bê çawan hokerên pirsyariyê tê pêşiya me. Hevalkara çendaniyê. Hevalkara çendaniyê ew bi çi pirs tê kirin? Bi çiqas. Çiqasî axivî ev peyva çiqas hevalkara hevalkara pirsyariyê ye. Ev hevalkara pirsyariyê dema em dibêjin hevalkara pirsyariyê ye ya em dibêjin hokera pirsyariyê ye ji ber ku em dibînin ku pirsa hokera çendaniyê dike. Pirsa hokera çendaniyê dike. Ji ber vê yekê em dibêjin ev hokera pirsyariyê ye pirsa hokera çendaniyê dike. Hokera demê bi pirsa çi tê kirin? Hokera demê pirsa çi? Kengî. Peyva kengî. Kengî. Kengî çû, do çû, ber êvarî çû. Ev hevalkara pirsyariyê pirsa hevalkara demê dike. Ev hevalkara pirsyariyê pirsa hevalkara demê dike. Hevalkarên cih û berekê. Hevalkarên cih û berekê bi peyvên bi ku ve û li ku derê. Bi ku ve û bi ku derê. Li ku derê rûnişt. Li ku derê rûnişt. Birayê min li ku derê rûnişt? Li ser xanî rûnişt. Dema ez bêjim li ku derê Li ku derê rûnişt? Ev hevalkara pirsyariyê ye. Hevalkara pirsyariyê pirsa çi ji min kiriye? Pirsa cihê lêkerê ji min kiriye. Di vir de ev dibêje hevalkara pirsyariyê ye, pirsa hevalkara cih dike. Biborîn. Em gihiştin dawiya Cûreyên hevalkaran niha em ê dest bi pirsên nirxandinê bikin. Di dawiya pirtûkê de pirsên nirxandinê li cem me hene. Di rûpela 35 de em ê wan pirsa jî çareser bikin û hûn jî li malê li ser van pirsan baş bisekinin û bixebitin û mînakan jî li gorî xwe li gorî fêrbûna we hûn jî wan pirsa ji min re bibersivînin. Pirsa yekemîn hûn jî pirtûka xwe li ser rûpela 35 vekin. Rûpela 35 dibêje hevalkar çi ne û çima ev nav li wan hatiye kirin. Hevalkar çi ne û çima ev nav li wan hatiye kirin. Ka em binerin bê hevalkar çi ne? Hevalkar cûrepeyv in ku hevaltiya lêkeran dikin. Hevalkar cûrepeyv in ev cûrepeyv in ku hevaltiya lêkeran dikin. Ev cûre peyv in ku hevaltiya lêkeran dikin. Hevaltiya lêkeran dikin. Ev cûre peyv in ku hevaltiya lêkeran dikin. Çima ev nav li hatî kirin? Ji ber ku hevaltiya lêkeran dikin. Ji ber ku hevaltiya lêkeran dikin navê wana bûne hevalkar. Lê heger hevaltiya navdêra bikira navê navê wana bikira hevalnav. Lê na hevaltiya lêkeran dikin ji ber vê yekê navê wana bûne hevalkar yanî hevalê kar e. Karê ku tê kirin ji me re hem çawaniya wa, hem dema wa, hem çendaniya wa, hem cihê wa ji me re diyar dike. Pirsa duyemîn dibêje ji ber ji her cûreyekê hevalkaran re mînakekê binivîsîne. Her cûreyekê hevalkaran re mînakekê binivîsîne. Mînakekê em ê li ser hevalkarên çawaniyê ne. Dibêje birayê min bi dizîka hat malê. Birayê min birayê min bi dizîka hat malê. Çawa hat malê bi dizîka. Ev hokera ev hokera çawaniyê. Niha em ê bên hokera çendaniyê. Mînakeke li ser hokera çendaniyê Mamosteyê Mamosteyê me zêde diaxive. Mamosteyê me çiqasî diaxive? Zêde diaxive. Ev jî hokera çendaniyê ye di mînaka min de. Niha em ê mînakekê li ser hokera demê. Hokera demê. Hokera demê em ê mînakekê bînin. Hokera demê. Hokerê demê dibêje Îşev ez ê biçim. Îşev ez ê biçim. Şev buhêrkê. Ez ê îşev biçim şevbuhêrkê. Ez ê kengî biçim şevbuhêrkê? Ez ê îşev biçim. Îşev ev hokera demê yê li pêşiya min. Niha em ê hokerek mînakekê jî li ser hokera cih û bereke. Li ser cih û berekê mînakekê li ser cih û berekê jî bînin dibêje xwişka min xwişka min heftaya çûyî li Dêrikê razaye. Xwişka min hefteya çûyî li Li Dêrikê. Maye. Xwişka min hefteya çûyî li ku derê maye? Li Dêrikê maye. Ev jî hokera cihê. Ev jî pirsa a duyemîn bû. Niha pirsa sêyemîn dibêje hevalkarên nexwerû çawa tê nivîsîn bi mînak zelal bin. Dibêje hevalkarên nexwerû çawa tê nivîsîn bi mînak binivîsîn. Hevalkarên nexwerû hevalkarên nexwerû Hevalkarên nexwerû yên yên ku ku bi bê bi bi û bi bê û bi ne û her wekî din tên nivîsîn di hevalkaran de ew cuda tê nivîsandin û û bê û bê û ne bi peyvan ve ve nabin û cuda tê nivîsîn û cuda jî tên nivîsîn. Ev hemû rengdêrên ku bi bi û bê û ne ku bi wa ve vedibe mîna bihêz, bilez, dema ku wekî hoker, wekî hevalkar bên, wekî hoker bên ev peyva ev qertafana pê ve nabin û cuda tê nivîsandin û bi mînak xwendekarê min bêhempa dixwînin. Xwendekarên min Xwendekarên min bê hempa dixwînin. Çawa dixwînin? Bê hempa dixwînin. Bala xwe bidin bê hempa ji cuda hatî nivîsandin, bi hempa ve nabe bê bi tena serê xwe tê nivîsandin. Hûn bimînin di xweşiyê de û pêşerojeke bi ronî li pêşiya we be xebat xweş xwendekarên hêja.